Mêvanekî me heye ji Virginia, Birêz Şivan Barzanî ku pisporê siyaseta navdewletî ye. Birêz Şivan hûn gelekî bi xêr hatin, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Giringiya litkeya NATOyê di vê gera xwe de hûn bo çi vedigerînin bi taybetî ji bo ewlekariya cîhanê û ya Rojhilata Navîn? Belê. Em halê hazir siyaseta cîhanê li nahiyekê xeter daye. Çunku hevpeymaniya NATO gel 32 dewleta ya quwe niye. Her çend e nahrê li geo security NATO zora quwet e. Li wê quwetir nebûye heta nûke. Bes li nahiyê siyasetê ve yekgirtî nîne. Û mitmaine ji mabeyna wan de nemaye ev 32 dewletan e û eveş îmtîhaneke testeke bo Serok Trump û Erdogan ege hat û serkirdayetiya bi quwet mabeyna wan hende bît NATOyê bi quwettir bêhê nahî siyasî bes nahiyê serbazî û Îngilîzî dibêjine hard power NATO quwettirîn hêza li dinyayê de. Aha, baş e. Îca em dixwazin zêdetir li ser pirsa Kurd rawestin li Rojhilata Navîn bi saya van guhertinên NATOyê ku têne behskirin. Bi nerîna te wê çi guhertin li ser pirsa Kurd li Rojhilata Navîn bê bi van guhertinên NATO? Kurd li cihekî zor stratejî ye ke aşkira bû li Rojava ke Kurd dewrekî zorê giring hebû û Rojhilata Kurdistanê jî ke ke hêrişa kirde ser Îranê ke daxwaza Emrîkeyê û Îsraîlê ketiya Kurd li cihekî quwetir bêxîtin. Bes miteesifane çunku Kurd neteweyekî girtûnî ye, siyaseteka neteweyî kar nayînîtin. Li ber hindê çi dewrekî wetif nabît li kobûnewa NATO de. Çunku her hizbek, her hikûmetek, her serkirdayetek eger 100% li ser berjewendiya neteweyê xwe şox neket, parastina neteweyê xwe neket, welat sinorê xwe neket, bêguman Dewrekê ewhayê baş quwet nabî li ew kobinê di NATO de. Di vê hevkêşiya nû ya NATOyê de divê Kurd çi stratejiyeke siyasî bi taybetî bimeşînin da ku berjewendiyê xwe biparêzin? Li hemû ştek giringtirin xanim ew ye ku siyaseteka neteweyî girtûyî bîtin. Ew hemû ehzabê giringê di mezinê Kurd. Û duwemîn jî li hemû giringtir ew ye ke pêşmerge bibîte kêşmergeyekî neteweyî ji desthelatê hizba de derbêxin. Û wa bizanim cenabê Nêçîrvan Barzanî ev rêka girtî înşallah nacihiyetê bibînin ege hat û ne pêşmerge nebîte pêşmergekê neteweyî dê milêşe hesab hête kirin. Eger hat û wekî min bû te gotî siyaseteka neteweyî bît û pêşmerge pêşmergeyekê hêzeka neteweyî bît bêguman dewrekî zorê mezin Dil hilfa neytût û hemû cîhanê de tesîrê têke. Bes giringtir yek û nuqteka dî zora giring e bi min ew îş lazim e Kurd diplomatê zireng û roşinbîr û akademî bîne pêş. Çunku lûnke siyaseta cîhanê li ser siyaseteka îngilîz bêjine personal diplomacy li ser şexsiyeta wê ye ku aye ew şexsiyete siyasetê ve Çend scale tecrube heye li siyaseta cîhanê de ew zor zor giring e ev însanî nû bîne pêş evêt ku li Emrîka, Ewropa, Keneda zorê heye bi rastî însanê zor roşinbîr û zireng û têgihiştîne û neteweyî perestişin ege ewan mecalê bidenê dê siyaseta Kurd li Ewropa û Emrîka û li hemû cîhanê bi quwetir kevîtin. Baş e, di demekê de ku Amerîka dibêje zêdetir Ewropa di aliyê berevaniyê de pişta xwe bi xwe bigirê bide ne ku bi Amerîka. Kurd dikarin derfet û firsetên nû di vî alî de peyda bikin? Belê, Kurd Te rastî vê hem wextê di hêzeka quwet bî bo Emrîka û Ewropa li xas li Rojhilata Navendîn de. Çunku Ewropî û Emrîkî hazir nîne wekû Îngilîzî bê tê bêjtin ke boot on the ground yanî. Serbazêt xwe bîne li ser xakê ev Rojhilata Navendî hemû wextê Kurdê di bi kar înît ke hêzeka ya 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 profeşnalî li hemû wextê li wêrê bî li ber hindê çunku Emrîka Ewropa bê goman bergiriyeka diristî dê lê ken bes miteesifane siyaseteka netewiya zeîf e û dîplomatê zeîf in ev e ev e kêşeka hemû mastirê ye. Bi min bîn eger vê hel bikin dê dewreke zor a mezin hebîtin. Çunku min agahî lê xatîn. Ez lêre zor mitalaê dikim, vedixwînim kitaba diçime kobûne wan de. Hemû yekek gazinda serkirdayetê cîhanê ew ye ke Kurd siyaseteka neteweyî ye nîye, siyaseteka hizbî ye û dîplomatê zirengî nîne. Gelekî spasiya te dikim birêz Şivan Barzanî pisporê siyaseta navdewletî ji wîlayeta Virginiaya Amerîka tu mêvanê Rûdawê bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî.